Helkeftina 53 sal vegera şoreşa 11 Eylûlê bi ser pereştiya bavê netewa Kurd Mistefa Barzanî û vê bîranînê Sentera Mihemed Şêxo ya Rewşenbîrî ya bi ser Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî û Ofîsa Kempa Domîz filmekî wesaqî li ser jiyana nemir Mistefa Barzanî û şoreşa Kurd pêşkêş kirin û ew filmê ji berhemên Kenala Cezîrê û peyamnêrê wê li Hewlêrê Ehmed Zawîtî. Taban ev film e eşyam Cezîre bawerî pê bînim an razî bikem ku ez vî filmî bo Cezîre çikim ku ew êk ji xweziyet min gelek gelek mezin bû. Ji ber ya rastî min diviya wekî Kurdek li Kenala El Cezîre tiştekî bikem ku xizmeta doza Kurdiya sedsala, mêjûya Kurdiya sedsala, şoreşê sedsala û ku naveroka serekiya wan hemî şoreşa wek kesayetiya Mela Mistefa bigirim. Ya rastî li destpêkê min got heke ez bêjime Cezîre geleka bi zehmet e, Cezîre wek kanaleke erebî razî bikem ku vî filmî bikem. Lê min şiya ku giringiya vê kesayetiyê nîşa Cezîre bidem ku bêjim ev kesayetiya êk ji wan e yê Mêjûya sedsala ya deverekê şiyayî karîgerî ser hebîtin ku girêdanek berî xwe ve heye û heta ku wefat jî kirî ku nemaye karîgeriya wê heta ev me jî ya berdewam e û ev kêşê navça û devera me heta nûke êk ji wan kesayê gelek têkelî li gel heyan gelek karîgerî heyan gelek egerekê mezin bûye bo van kêşa kesatiya Mela Mistefa Barzanî bûye. Pêşmergeyên Şoreşa 11 Eylûlê jî beşdar bûn di vê ahengê de û li ser rewşa şoreşê axivîn û jiyana ku tê de derbas dibûn di wan rojên aloz de. Em tifexir dibin ku em pêşmergê Barzanî ne. Em ji başûr me qesta vê Barzanî kir û em ber gel pêşmerga Amedê bîn û Xwedê em nehewce masê xwe bidin me şer û amade kir û bê meaş û bê tiştek. Me kar û xebat dikir bes me dilekî ew dikir. Yanî me ne haj meaş hebî ne tiştekî bî. Xwedê ez heta niho jî ev e du sal û nîv e li vê kampê de jî me hê meaş newergirtiye. Hê meaşê Kurdistan neketiye berî ka min de. Ha bes ez ruhekî hizbî ez hatime û ez xwîna xwe didim ber vê welatî de û kengî mabî jî niho jî car dî ez amade me ku pêşmergê xwe hazir kime car dikevim vî şerî de. Ev e 53 sal dibore ser bîrweriya şoreşa 11 Eylûlê ya hatiye helkirin ser destê bavê netewî û rewanî Berzaniyê Nemir. Bo bernama Ark, Kewser Hisên, Kampa Domîz.